Em bêjin Xwedê demê we bi keyfê bi alînê ya Reb. Hey gelê vê geşta xweşiyê, geşta şekiriyê. Îro şekiriya roja nehemîn e. Gelek balkêş û xweş e. Bi taybetî li ser peraya Money Magnet mixnatîsa pera yan dirava. Em ê roja xwe bi şêkiriya deh tiştan sibehê dest pê bikin. Ji bo çi em spasdar in li ser. Spas, spas, spas. Elhamdülillah. Piştre îro dixwazim ku hûn çi fatorê li cem we hebin kom kin. Çi fator li fatorên kehrebê bin, avê bin, benzînê bin, ê înternetê bin. Ê çi fator li cem we hebin ev îro roja fatora ye. Em ê çi bikin ji wa wekî ya ya nivîskara Amerîkî bi kar anî ew ê wê çi bikî wê lîstekî yê wê ew ê fatore ê ku nehatîn dayîn tanî ji niha û heta heyv û nîvekê û li ber her fatorekî ji wa dinivîsand û hê te nedaye hê te fatora xwe nedaye yanî heta fatora kehrebê bê ya mobîlê bê ya benzînê bê ya mazotê bê ya înternetê bê ya kirê bê ka çi bê wê di ber de hê nedayî wê ber de şixtekî deynê wê bêjê spas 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 hate dayîn. Dirav hatin dayîn. Yanî wek tu bêjî paid. Yanî tê di xeyalê xwe de tê şêkirîka kûr bi hestên ku wilê em bêjin hebûna te tev dagirê bi şêkiriyê. Tê bêjî spas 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 va ev fatore hat dayîn. Paid. Wek nimûne em bêjin mirovekî maaşê xwe standiye. Pere hene ku bidê lê heta ku heta heta ku pere hebin jî yanî divê şêkirîka kûr bikê ku wekû ewî daye. Yanî wê wê deynê pêşiya xwe wê lîstê ka çend fatore ne wê deynê pêşiya xwe bi keyfa xwe ye çend fatora bin bi keyfa xwe ye tu bi keyfa xwe yî. Wê deynê pêşiya xwe wê bêjê spas her ber fatorekî spas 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 hate dayîn. Yanî va min perê wê yan diravê wê min dan. Wê yê ku nebêjî bila dîsa wê şêkiriyê bikê bi hestên kûr. Yanî merema me jê çi ye yan armanca me jê çi ye? Tu hestên şêkiriyê tu bikişînê, tu bihisê bi têrbûnê ku wa hatiye dayîn. Yanî yanî em bêjin spas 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 ji van pereyên hatîn dayîn re yên ku bi emrê Xwedayê dewlemend xizmeta min dikin. Bi vê armancê bi vê meremê tê çêbikê. Yani li vê dê pere bi te re hebin pere bi te re nebin ferq nake. Tenê Ji ber ku tu yanî ku tu bihisî ku te ev tu gihayî koka şêkiriyê, tu gihayî wan hestên şêkiriyê yên ku yeqîniyek li cem te çêdikin, baweriyek li cem te çêdikin. Wa Xuda ev suxrandin wa hat dayîn. Xelas yanî temam temam bû ev tişt. Li vê dê piştre piştî wê lîstê em ê werin ya katîbe dibêjê yanî ya nivîskar dibêjê lîstekî dî bînin lê li vê dê divê deh lîst deh fatore bin. Dê deh fatora bînê ew deh fatora yê ku te dane yanî te perê wan dane. Heger berî heyvekî bê berî du heyva bê Ferq nake lê te ew fature te daye heger em bêjin fatura te te saetek ji xwe re kirîbê te pirtûkin ji xwe re kirîbin te korsek vekiribê perê wê te dabin tu çûyî klab nadîkî te perê wê dane tê deh fatura ji wa tê bînî yanî an tê tê li cem xwe binivîsînî. Wê lîstê tê binivîsînê ên va deh tişt in min daye. Yanî tê ber dideynê şixtek tê bideynê hatiye dayîn. Spas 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 hate dayîn elhemdulillah. Ya duê spas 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 hate dayîn elhemdulillah. Fe li vê tirê yanî bi rastî bi rastî yanî gelekî gelekî bandora yê heye. Vêca em ê bêjin ev awayê ya Emrîkî çêkirî hinekî belkî li ser we li ser we em bêjin zehmet bê hûn herin fatora bînin hûn lê bills yanî hûn bînin fatora heta hûn rêz bikin û heta hûn çê bikin ez ê pêşniyarekî bêjim we ew jî bi rastî ez dibînim belkî ji we re gorî we baştir bê ke tetbîqa vê çêkiriye ha. Tê lîstekê çêbike tê di tênûsa xwe bînê li vî aliyê tênûsê tê lîsta ya nehatîn dayîn. Yanî fatorê nehatîn dayîn. Yanî ez bêjim meselen em bêjin wekî nemûne kirê nehatiye dayîn înternêt fatorayê nehatiye dayîn em bêjin benzîn nehatiye dayîn mobîl mobayl yanî nehatiye dayîn mesela em bêjin benzîna tirimbêlê nehatiye dayîn di katê çi tiştên ku ji te tên xwestin ku tu perê wa bidê tê li cem xwe di lîstekî de tê binivîsînê her ber yekî ji wa de tê bêjê wilê tê hestên şêkiriyê li cem xwe tê xurt bike bi yeqînîkî no Xwedê Teala wa ew pere sixurandine ji te re wa te daye xelas çû yanî te daye tê bi wa hesta tê herê tê bêjin binivîsînê spas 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 hate dayîn ev fatore. Em ê piştî û tu karê yanî tu ji xwe re tu tiştna pê ve bikê tu smayla deynê berde tu dila çê bikê tu ji xwe re ka tu çawa dixwazê ku Wile tu hezkirina xwe û şêkiriya xwe tu deyne ser rûpelê deyne û merdiyê tê de bike. Temam em ê piştre aliyê dî ji tênûsê tê bêşê lîsta ev lîsta ên ku te dane. Yanî lîsta fatorên berî heyvekî bê berî du heyva bê te daye yanî te xilas kiriye. Ne ne em binabêjin şert e nû ku fatorek tenê bê an yanî nû kaxiza wê li cem te hebê tenê binivîsîne bêje nû meselin ê ku te dayîn em bêjin Korsek te vekiribû te perê wê dan berî di meha tê wê deynê meselen te nimûne te tiştek kerî erê biçûk jî bên bêtar niye bêtar nîne lê hema tu binivîsînê tu bêjê wa ino perê wê bi rastî min dane û tu bi wê şêkiriyê Tu li cem te binivîsînê spas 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 ji ber ku min karî pere bi min re hebûn û min karî ez bidim. Tu karî bêjî meselen herkê çi tiştekî biçûk jî bê ino te kirî bê berî berî demekî bîne pîra xwe tu çûbûyî Bazarê te tiştin kirîbûn wa deyne timî te dixwest meselen em bêjin te bûne timî te dixwest cakêtekî bikirê û te kirî berî heyvekî te kirî û te perê wê dan wê deyne meselen em bêjin wekî nimûne. Wekî nemûne heke em bijin sêhwanek te kirîbê, heke te pên tênûsek te kirîbê, pênûsek te kirîbê deyne tev wa tişta deyne û bêje merdiyê tê de bike, bêje her ber tişta te karî tu bikirê û pere li destê te de hebûn tu bikirê, bêje spas, spas, spas ji van perên hatîn sixurandin ji min re ku min karî ez vê tiştê bikirim. Elhemdulillah, elhemdulillah, elhemdulillah. Fe bi rastî ev yanî ev temrîna ha gelekî bandorayê xurt e. Tê lîsta xwe te çêkir bihêle li cem xwe. Heger piştî em bêjin demekî ew lîsta te ya ku te danî û nehatiye dayîn tê rojekî tê lê vegerê. Piştî em bêjin hefteyek bê, du heftî bê, sê heftî bin, heyvek bê, du heyv bê, tê lê vegere tê bibînê wa piranî ew fatora hatine dayîn. Ve li vê dirê dikarê weke wek rast û îşara rast li bere deynê û tu smaylekî deynê. Ew ti dilekî deynê berde û dibêje a va yanî waw û va xwe teala yanî ev tişt rast e wa ew husn zanna min ew gomana min a bi Xwedê û yeqîniya min ku Xweda ew dewlemend e ew didê rizqê min ji dimûye wa da min ku ez Min karî ino vê vê fatorê ez bidim, ez perê wê diravê wê bidim. Fe li vê dirê wekî programkirineka gelekî xurt li cem te çêdibê ino vaye şêkiriya te Xweda dengê wê kir û va te karî va rizqê te fireh kir û te karî tu bidê. Ma jê xweştir hew heye wallah jê xweştir hew heye. Ku tu bizanibê niwa Xwedayê te dengê te dikê. Çiqas tu baweriya xwe xurttir dikê, şêkiriya xwe meztir dikê ji nimetên Xweda re, ji tiştên Xwedê sixurandî ji te re bêhtir. Bi zêdebûn bi ser te de tê û bêhtir xizmeta te dikê. Bi rastî yanî elhemdulillah, elhemdulillah, elhemdulillah ser tiştên ser tiştên ku me kirîn, ku me karîn em bidin. Ku me karîn em vê nimeta pera, nimeta pera em bikaribin em yanî em vê nimeta pera em em jê jê sûdê bibînin. Ev e em dawî hûn ê rajin kevirê xwe jî şêkiriyê hûn ê baştirîn bûyer çêbûyî di roja we de hûn ê bîn bîra xwe. Û ev bû gihan dawiyê bimîn di xêr û xweşiyê de.